Ez zêdetir ser vê mijarê radiwestim. Diçime Duhokê, mêvanekê me heye, birêveberê Servirxana ya Duhokê Diktor Nizar Cemîl li gel min e. Diktor ev dema baş bîtin. Min divêtim bizanim carê rêjeya serjêkirina ya ev qurbaniyên ku em behsa roja cejnê bikin yanî çend hatiye zêdekirin bi hevber li gel salên derbasbûyî? Rêje yanî hêjta baş diyar nebûye ku çend hatiye serjêkirin. Çend amade ne mebestan bo serjêkirinê? Divête kontrolkirin înşa. Ha bo serjêkirinê yanî rojane hidûdê 1000 pezî dihête serjêkirin. Teqrîben her çar roja yanî nêzîkî 4000 li sertaserî parêzgehê. Tebîî li Duhokê, li Akirê, li Amêdiyê, li Şêladizê, li Berdereş van her çar pênc menteqê me xirîdarê me. Li wêrê teqrîben heta 4000 li her çar rojê eydê dihête serjêkirin. Di berî nûke de ji ber ku ev metirsiya ta xwînberbûnê nebû, her kesek li ber deriyê mala xwe ba, li her cihekî ba, bijîn qurbanê xwe dibir û qesab dihat û li wêrê ser jê dikir. Niha neçarî vêt hemû bêne li ser birxana de qurbanên xwe ser jê ker. Hewe şiyanên wergirtina ya çend bêjîn hejmarê heye an ku em bêjîn hînçên rojane çend qurbaniyan, çend beran û bizn û me re ser jê ker. Serbirxana Duhok ya hevçerx tebî dikevîte Qesrê Yezdînî berê Xankê. Şêtin rojane heta 10,000 pez jî lê bihête vekuştin yanî têra du parêzgehên hindî Duhokê sê parêzgehên hindî Duhokê. Yanî şêtin ew eded yê çar roja da ew du dana da yanî şêtin vekujîtin. Yanî ev 10,000 cihê hey û amadekarî tene. Belê. Ew ev e bê ku wê yekê ku lodek li ser evê serbirxanê çêbîtin bo nimûne reçava rênmayên tenduristî nehête kirin yan jî qerebalxî dirust biket. Ev e rewşa asayî de tişêtin hindê werbigrîtin. Wenî ne? Belê belê yanî serbirxane ya temam e û hemî yekên wê di berhevin bo wergirtinê û rawestandinê û fehskirinê û hemî evan karên henê. Yanî doktorên wê pizîşkên veterinerî teqrîben heta heşt neh doktorên veterineriyê li wê heke pêdivî bîtin meselen ew du dewamî dikin sê dewamî dikin adî yanî çi muşkîle nîne li serbirxanê. Belê ev qurbaniyên ku hêne serjêkirin wê serbirxanê beramber wî beramberiya wê çend e? Yanî yanî têçûyê yê serjêkirinê 10,000 e, 15 e, 20 e çend e? Eva ku hatiye danan. Ya dîv cûra yanî heke bes bête serjîkirin 5000 ye bes heke bête serjîkirin û qetqetkirin ew tiştekê diye yanî ew li dîv hindek tîfaqatê nî dihênekirin tebîî wekî dî paz 5000 tête serjêkirin û golek 27,000 tête serjêkirin û ev e se'rê yanî yê adî ev e ne yê hikmetê gotî ev ê tenê ne bes piştî hingê mesela qetqetkirina wa hey ev ê tenê tiştekî diye yanî jêk cuda ne. Doktor Nizar Cemîl birêveberê Serbirxana Duhok ji Duhokê ku hîn li gel me bûn spas bi hewe.